Helbeta bûyere bûyerê nexwastî ne. Ji bo ku Herêma Kurdistanê û gelê me û xaka me bûye nêçîrekê gelekî bi senaheyî bo welatên derdor, êkê pirsgirêkên navxweyê nû heye dixwaze van pirsgirêkan veguhêze û welatê me bombebaran bike, bi dronên bombekirî bombebaran bike. Aliyekê din hevsengiya hêzê ya cemawerî di berjewendiyê wê de niye, têt Herêma Kurdistanê û çi Rojavayê Kurdistanê bombebaran dike, topbaran dike, sivîlan şehîd dike ji bo ku netewaperestên vî welatî hestê wan bilind bibe, dengê xwe bidenê. Yanî gelo bû ev axe bi sedan sal e berdewam tête sotandin, helandin, qelandin û heta vê gavê jî di astên civaka nêvdewletî bersivek nîne. Helbet hene jî hêcet bo van welatan têne dan. Bo nimûne pkk bi eşkera şerê Tirkiyê dike li deverên sinûrî hêcetê didê Tirkiye her tê û tê. Mêvanekî me hêja ye Mihemed Reşîd Ormanî çavdêrê siyasî li Duhokê. Kak Mihemed dema te baş be êdî ev waqia ye. Henî bi rastî jî ki waqiayekî tehle bes waqiayê heye. Tu dibînî ji Herêma Kurdistanê bûye armanca du welatên iqlîmî û li ser astê civaka nêvdewletî jî bersiveke dijwar nîne. Hikûmeta Herêmê dibêje pêwîst e hevbeşên me, dostên me, hikûmeta fîdral li Bexda, civaka nêvdewletî bersiveke tund a van binpêkariyan bide. Bû bersiveke yeklayîker nîne gelo? Hemî demên hewa baş kak Hekar. Hêrişên Tirkiye û Îranê yê tê mûşekên dûrhavêj û pirrêka drona û firoka, pêşêlkirin û binpêkirina yasayên nêvdewletî ye, pêşêlkirina mafê mirovî ye, hêrişên berelan e û metirsî ne û dijî yasayê ne metirsî ne li ser xelkê sivîl û xelkê sivîl dibîte qurbanî. Bîte têkdana asayîş û aramiya Iraqê û Rojhilata Navîn. Ev e ev ev sedan cara ev ev hêrişet berdewam in û tund em şên bêjîn Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî şêwê diplomasiyê kar înan ku bo vê kêşê bête çareserkirin, rêk û danûstandina bêne çareserkirin, belê cih mixabin dewletê dewrûber Pêgiriyê pê nakin û daîmen berdewam in ser pêşêkirina yasa nêvdewletî. Em dizanîn ku nûke ji layê Amerîka ve bi taybet xatîna balyoza Amerîka li Bexda xatîna Elîna Romanowski dijwariyê hatiye şermezarkirinê ev hêrişe û piştevaniya xwe bo hikûmeta Herêma Kurdistanê û Iraqê ya derbirî herwesa balyozê Elmanya li Bexda û konsulê Holenda û Elmanya li Hewlêrê. Iraqê ev e ya dijwarî ev e yê protesto kirîn û şermezar dikin ku ev e vê bi zîtirîn wext bihêne rawestandin ev e pêşêlkarî ne û may têkirine nav xwe ya Iraqê de. Iraq ya ji ber kêşê dixwe yê di nav xweyî hikûmeteka lawaz hêşta neşiya cihê pê xwe biketin may têkirine dewletê dewrûber heta nûke neşêtin van bi şêwekê cidî beramberî van pêşêlkarî va dewleta bi rawestîtin. Ev dewlete jî Îran divêt fuksa ser xwepişandanêt Îranê eva ji ber nebûna azadiya wî ro ra, pêşêlkirina mafê mirovî, helawsana aborî di nav Îranê de, maytêkirina Îranê dewletê dewr û ber, nerazîbûna xelkekî ya zêde bû ya ji destê Îranê derdikevît ewê divêt fuksa ser xwepişandanêt Îranê veguhêzîtine ji dervey Îranê. Dîsa. Tirkiye pêceta an bihaneya ku çekdarên çekdarên PKK li deverê ku ew dibêjin li dîf madê 51 ji mîthaqa netewên êkgirtî ku dewletê mafê heye eger hindek çekdar ji dewleteke dî bihên mayê têk û têkdanê bikin di nav dewleta dî de bes lê ev madde jî heke bihête cêbecêkirin ev madê 51ê divêt ew dewlet an Tirkiye Bi rêka netewê têgirtî agedar ketin û demî bû diyar ketin û ciha bû diyar ket. Yanî heta bi şêt vê yasayê bi cih bînin. Belê, belê Kak Mihemed, ji ber ku bînerê me pirtir haydarî vê rewşê bîn mebesta min e serinca te bo rehendekî mêjûyî dîrokî vediyerînim. Tu zanî jî pêtirî 500 sal e beriya niha. Her du împeratoriyetên Osmanî û Safewî demê yekem şerê wan ser Kurdistanê heye dabaşkirina Kurdistanê li çar dêran, şûnda rêkeftina Zaha û Amasyayê yek û dum, Erzrom û yek û dum û şûnda rêkeftina bêguman Ya Sykes-Picot 1916 ku formekê nêvdewletî wergirtî, ev Kurdistane nek du parçe kirine çar parçe û formekê yasayê wergirt. Her parçe girêdayê welatekê ye bêguman yasa û rêsa hene, cografya siyasî ya destnîşan kiriye. Lê vê gavê jî ev du welate bi navekê din bi formekê din daxwaz hewl didin ku careke din destkariya cografyê bikin. Here deverên sinûrî yên Duhokê wan deverên şaxawî yên stratejîk çawa guhartina ya demografî û ya cografî tê de tête kirin. Kewata ev e ta çend giring e mirov vê metirsiyeke cidî werbigirît. Em hemî dizanîn ku bi daîmen jeopolîtîka Kurdistanê ya bûye qurbaniya dewletên dewrû bi dewletê zilhêzên deverê di navbeyna dewleta Sasanî û Bîzantî de dîsa di navbera dewleta Sefewî û dewleta Osmanî de herdem em ê dibûyne qurbanî û agirê şerî û dewlet Kurdistanê yê tatîne wêrankirin û xirabkirin û çendîn rêkeftinê ser me kirîn û daîmen deverê di Kurdayê di piştguh havêtîn û nehêlaye pêşketin û Pêşketina aborî û siyasî û roşenbîrî û civakî di nav de dirust bibîtin de hemî gava bişên destê xwe danine ser û lawaz bin. Nûke jî etmaê di van dewleta em zanîn piştî 91 Yeketiya Sovyetî herweşiyay sê dewletê hêz hatine deverê de yek ji wan Sîn û ya dî jî Îran û ya dî Tirkiya wekî divên bibine dewletê karîger li Rojhilata Navîn û Asya Naverast û Rojhilatê Asya. Şiwana Îranê diviya Îranê çendî bi piştî şoreşa Îslamî sala 1979 ya em şên bêjin şoreşeke aydolojî bû çiya çîte çendîn deverê Rojhilata Navîn wekî Libnanê, li Yemenê, li Iraqê, li Sûriyê, mayîtekirina karûbarê tu bike Tirkiya dîsa etmaê tu ya mîthaqa millî ya sala 1999 1920 ew ê jî etmaê xwe yê teyên ku li ser kêşa ser wîlayeta Mîsil Careke dî bi zivirî te ve heger bişêtin, bi zavê diketin û feraxa civakê nêvdewletî û mijîlbûna Emrîka bi Çînê ve û şerê Rûsya û Ukranya dîsa ev pêgehê stratîciyê hêz yê yê Tirkiya li deverê wek dewleteke stratejîk kevîte ser sê kîşwera ya bûye dewleteke navbijîvan navbeyna Rûsya û Ukranya ku wekî ya xala hêz xala hêzê nikeya ya ya têda diborîtin. Ya îstiqlala van ewî diketin ya van pêşêrkariya diketin ya berdewam e li ser. Belê, belê Kak Mihemed helbet em veger behsê rewşa niha bikin. Niha taben Îran tu dizanî bandoriya wê li Yemenê heye, heta li Behrênê kêm heye kêm ta zor. Li Lubnan gelek bi zeqî tê dîtin, li Sûriye heye. Lê bi rêya grûpên welaiyên cuda cuda bi nav û nîşanên cuda cuda li wan deveran acindayên xwe weke çavdêr dibêjin cêbecê biket. Lê li Herêma Kurdistanê ew bi eşkera Saruxa lê didet, drona lê didet, bêguman katyuşa lê didet. Her her tiştekî bî lê dixet û hikûmeta Iraqê jî ewa cihê serincê ye, hîç helwîstekê wê nîye. Heta beyannameyeke tund nîne. Yanî heve cihê gumanê ye bû. Iraqê Iraqê çend rêkê tey dişêt van sinorekî bo danîtin. Heta amaje rêkeftina 1984 ke wan navbeyna hikûmeta Iraqê serokatiya Tariq Ezîzî gel hikûmeta Tirkiyê hatiye kirinê. Bo salekê gelek şareza dibêjin ev bo salekê bû heta sala 1985 bi dîmahiyetî xwe wê yasayê ku çênabîtin. Tirkiye nêzîkî bajêr e û deverê akincî xelkê sivîl ê akincî bibîtin û xelkê sivîl bibîte qurbanî. Heta tu rêkeftinê jî ya heye. Yanî wekî dî Iraq dîf rêkeftina dîf madê 27 rêkeftina 2008 digel Amerîka mafê hey ev rêkeftina Amerîka digel Amerîka kirî şê daxwaza harîkariyê biket rêgeke rasteoxwe ku ku Amerîka ya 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 pêgîr bîtin girtina seweriya axa Iraqê û nehêlî dest dewletê dewr bermayê xwe tê bikin. Dîsa şêt Mehkema Edla Dewlî şikiyatê biketin. Şêt şikiyatê li Komkara Erebî bi li Kongrê Îslamî. Eve heta çend em em dizanîn jî ku Kongrê Îslamî jî û Komkara Erebî jî neşiyan hîç rolekî bibînin yanî bo çareserkirina krîzên Rojhilata Navîn. Şêt li netewê tê girtî ew dê ew dê goz da xwe bigeynî tê. Belê belê kak kak Mihemed tu zanî jî ki bêguman bibore. Ev rêkeftinê. Heta civîneke parlemanê welatên erebî ev zanim hebû li Cezayîrê berî çendekê bû şermizarkirina êrişên Îranê. Hemû welatan yên beşdar şermizar kirin û nedê Îraqê şermizar nekir û ev êrişe li Îraqê hatike encamdan. Kewata helwîstê îzdîwaciyetê Bexda beramber hêrişên Îranê û yên Tirkiyê. Gelek caran yên Îranê wekî yên Tirkiyê şermezar nake, bo nimûne ew hêrişa li Perixê hatiye kirin. Her çawa bît ev hêrişa hemû bo ser axa Îraqê ne ku niha Îraq berpirs e li parastina serweriya vî welatî li Zaxo heta digehîte Faw. Tu vê yekê çawa dibînî? Ev e bi xwe çend ev çav niqandine sedemeke ku ev hêrişe berdewam bin. Em wisa dibînin Iraqa xemsar e bo çareserkirina vê krîzê. Yanî pêdivî pêngavê meztir ser asteke diplomasiyê gelek pêstir bête di meydanê de. Çendîn 2015 serok erkanê Iraqê çû digel serok erkanê Tirkiye rêkeftin hindek newet. Muzekere dayne yê ku do new'a tefahumatêt emniyêt kirî yêt nihênî bê perlemanê yanî yêt kirî neyê çav niqandinekê dikin em dişên bêjîn ne rast e û xwe hinde cara piştevaniya van hêrişa diketin. Pêdiviya ev rêkeftinê têne Iraqê bêne perlemanê Iraqê ew navbeyna Tirkiye û Iraqê di rûn û aşkera bin û xelkê Iraqê hemî bizanîtin û dil ser sê perleman dengî ser bidet heta bibine yaz. Pêdiviya Iraq van da behaneya nehêlît bo hikûmeta Tirkiye ev van rêkeftinê dikirîn hemiya bi rêgeka resmî Bê evî biket îlga ket nehêlîtin yanî bîjt em pêgî nabîn pê yanî şeklekî elenî îlga a van evî diya biket yanî em zanîn ku Iraq rêka rêka îdanê û evî diya sinor bû nahêne dananê yanî ev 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 rêkên me gotîn pêdiviya Iraq sibehî jî di perleman careka dî komîte perlemanê Iraqê ser vê van hêrişên Tirkiye û Îranê bo ser xaka Iraqê û Herêma Kurdistanê hîvîdarîn. Em şên an parlamentarê me şên bi rengekî gelek dijwartir û ewî dîtir ku reya xwe bi der bibirin û şên beyanê hindek xalê hêz û netewên êkgirtî vê qezî bena netewên êkgirtî li meclis li emin Amerîka bi cidî bête ser hêlê em da bişên bes xelkê me bibite qurbanî û aramî deve aramiya deverê bête têkdanê. Belê zor spas birêz Mihemed Reşîd Ormanî çavdêrê siyasî li Duhokê. Spas kak Mihemed.